شەمێ مەسرور بارزانî endama Mekteba Siyasiya Partiya Demokrata Kurdistanê bi seredanekê geha bajêrê Duhokê û ji bal parêzgarê Duhok û berpirsyarên liqên 1-8-9-18 li Sinûrê parêzgeha Duhokê û kadroyên pilebilindên partî li Sinûrê devera Badînan ve hate pêşwazî kirin. Piştre li hola kongreyan semînarek ji bo Mesrûr Barzanî hate rêxistin û di vê semînarê de hin tewerên serekî hatin behezkirin ji wan rewşa Herêma Kurdistanê bigiştî û giriftariyên Rejnivîsê Destûrê Herêmê û rewşa devera Rojhilata Navîn û welatên derdûr. Li dorê proseya aştiyê li Bakurê Kurdistanê Mesrûr Barzanî piştgiriya Partiya Demokrata Kurdistanê nîşanda û hêvî xwest ev hewil bi encamên baş bidayî werin. Herwiha li dor rewşa belabûna hezra tundgiriya mezhebî li devera Rojhilata Navîn û xuya kir ku Kurd tu demekê alîgirên vê rewşê nebûne belkû berdewam gelê Kurd û hemî Kurdistanî mînaka pêk ve jiyana netewî û lêborînê ne ji ber wê îro jî evcore hewil sernegirtine û sernagirin jî. Li dor projeyê Destûrê Herêma Kurdistanê û rojbûna Partiya Demokrata Kurdistanê li ser referandumê Mesrûr Barzanî tekez li ser wê yekê kir ku rojbûna partî li ser referandumê rijbûne li ser prensîpên yasayê û bergirîkirin ji mafên xelkê Kurdistanê. Li dor giriftariyên daleqandî ên navbera Herêm û Bexdayê Mesrûr Barzanî rijdiya Herêma Kurdistanê li ser çareserî û yeklayîkirina hemû wan giriftarî û aloziyên hene bi rêya diyalog û li ser bingehên Destûrê Hertîmiyê Iraqê bêne çareserkirin kir û xuya jî kir her ladanek ji birgeh û bendên Destûrê dê çarenivîsê Iraqê gelên wê ber bi axerekî dîbe. Li aliyê diyê semînarê de Mesrûr Barzanî balkişande ser girîngî û têkiliyên hemî alî û partiyên siyasî yên Kurdistanê û ev çende bi gerentiya pêşveçûn û parastina gel qebûl kir. Li dawiyê derfet ji bo bejdarbûyên semînarê hat xweşkirin û hin pirsyar û dîtin û nerîn arasteyî Mesrûr Barzanî kirin û ji balxwe jî birêzî bersiva hemûyan da.